Dembaş, Sılav Rej, şu hemû giştiyara, îro mijara me serhildana Kurdistana Rojhilatû û ya gelê Îranê ye. Em li serî da wê serhildaneke 28 roj berdewam dike, pîroz dikin û di vê demê da êkê jiyana xwe ji destan ji malbata wan û gelê Kurdistanê ra seranser gelê Îranê ra sersavî dixwazin. Gelek jin, xort û gelê Kurd û yê Îranî birîdar bûn. Demildest em ji wan ra demekê pêş de dixwazin ki ew tendursiya wan baş bûye. Îro 28 roj bûn dibin rejîmaka teokratik ya despot da serhildana gelê Kurdistanê û ya Îranê berdewam. Li serî de kesî bawer nedikim ew serhildana, ew raperîna dibin rejîma Hümênî da ew nîzî mehekê bû ew ê berdewam bike. Ew tê vê wateyê ki di bingeha vê serhildanê da weke mîn Kuryaniyaka mezin, kên û ifkeyeka mezin heye, ew îro bi pêşengiya jin û xortê Kurdan û Îraniyê derkete zixax û kolana. Em jinê gelê Kurdistan, jinê gelê Îraniya serî da pîroz dikin û em bawerin ki ew serhildana ev ê an fermî an de facto îlan ê encam bide û îro zatî di zixax û kolan û di bidistana da encam da zî. Ew encam da jin û xort li dijî rejîma Îranê, li dijî wekem bên hêzê evlehî porê xwe vedikin û dimeşin ser wana divên jin, jiyan, azadî. Ew encameke. Vê şin da rejîma Îranê bi fermî reform bike an neke siyaseta wê hundir an siyaseta wê dervayê sînor. Mîna em bên berî 15 îlonê nebe. İlan bi şeklekî ê were guhartin îro da ew tesîra vê serhildanê miheqeq li ser siyaseta hundir û ya dervayê sînor ê Îranê bibe. Çima li zixax û kolana gelê Kurd û her zêde gelê Farisî û Azerî û wekem bên Belûcî dibêjin ki aboriyê me derfetê me çima ji bo me kar naynin, ji bo em bên Iraq, ji bo şerê Iraqê, Sûriye yan Yemenê wekem bên tê serfkirin, em vayî qebûl nakin ji bo wê tesîra miheqeq li ser siyaseta hundir û ya derva ya rejîma Hümênî ê bibe. Ya du em gelê Kurd, siyaseta Kurd gel îro li her şerpaşeyê Kurdistanê û wekem bên li diasporayê. Em bêjin ki yek, du, sisê herî zêde Kurdistan. Em vê duruşmeyê bi kölecan wekem bînin ziman ew rastiya me zî gav bi gav eger em wayî li zixax û kolanan wekem bînin pêk bînin bi bilind dengekî bilind em bawerin ki tesîra wê li ser her şerpaşeyê Kurdistanê bûye, li ser wekem bên herî zêde li ser gelê me Rojhilata Kurdistanê bû. Ew duruşma yek, du, sisê herî zêde Kurdistan rastiya me zî ne xeyal e. Dûnî Kurdistana Başûr statû destxwe xist, paşê wî Kurdistana Rojava de facto statû destxwe xist, eger îro Kurdistana Rojhilat statû en mafê netewî, mafê demokratîk destxwe bixe, em bawerin ki tesîra wê hem li ser her şerpaşeyê Kurdistanê bûye û ya her zêde zî ê li ser rejîma Tirkiye bûye. Rejîma Tirkiye mîna ki va 3 sala dibêje li Tirkiyeyê kî ki bi girêdayiya anayasaya ewa Türk e vê stratejiya xwe vê şin da nikane berdewam bike. Ev strateji ê tê kera. Ji bo vê Tirkiye zî îro her zêde çavê wî li ser serhildana gelê Kurdistanê, li ser serhildana gelê Îranê hêlekê da daxwaza wê nêrîna rejîma Tirkiye ev e ki eger ev serhildana çixas berdewam bike rejîma Îranê çixas wekem bên têkeve astengiyê
destê min ê rojhilata navîn ev ê bihêz bibe. Yani İran her zêde li Iraqê, li Lubnanê yan li Yemenê, li Sûriye wek ji min re neve raqîb ev ê vekire meseleyê xwe yê hundir. Li vê hêlê da lê dunire rejîma Tirkiye dixwaze ki wek em bên rejîma İranê têkeve astengiyeke mezin. Lêbelê li hêleka du lê dinire dibêje ki eger di vê serhildanê da gelê Kurdistana Rojhilat statûyeka fermî dest xwe vê çaxê stratejiya min ê 3 salî têk. Dewr da jî dikeve şikê, dikeve gumanê naxwaze ki gelê Kurd li Rojhilata Kurdistan tiştekî bi derxwe bixe ji bo wê jî em bên we piştgirî dide İranê. Banga me ji gelê me re ye. Em îro li her şer parçeyê Kurdistan û li diasporayê piştgiriyê bidin gelê Kurdistanê, piştgiriyê bidin gelê İranê. Ez car de dibêjin, em car de dibêjin. Em bê jî bi duruşma yek, du, sê her zêde Kurdistan bi zixaxê kolanan gelê me bîne ziman wek em bên rewşenbîrê me binivîsînin. Banga me li yekîtiya Netewî re ye, banga me li yekîtiya Ewropayê re. Her zêde bandorê bidin ser rejîma teokratik ya despot ya Hümeyni ki komkujiyê li dijî gelê Kurd, gelê Azerî, Fars û wek em bên Belûcî pêk neyne. Pêşayî bibirin. Banga me li hemû gelê cîhanê re, bi tebetî li jinê cîhanê re ki îro wek bi sembola jina amînî bi duruşmaya jin, jiyan, azadî li hemû zixax û kolanê cîhanê wê duruşmê dînin ziman em bana wan dikin piştgiriyê her zêde bidin gelê Kurd bidin serhildana bi pêşengiya jinê Kurd û hemû İranê. Spas dikim ji we re silav re ji hemû yaran.